Temaşevanê hêja niha gera me li nav gund didome em ji niha jî li cem dayika Cezê ne. Dayika Cezê êvara te bi xêr. Dehê ber êvarî ye eman bêjin. Ser çavaratiyê tu xêratiyê. Sax bî gelek spas hûn çi dikin çawa ne? Ê wele em baş in Xwedê ji te razî bin em karê kurmanciyê dikin. Dayika Cezê ez dixwazim ji te bipirsim jiyana te çawa derbas dibe li gund? Tu çi karê te karê te çi çawa derê yanî? Wele em radibin serê sibê em dewarê xwe em dikin em dewarê xwe didoşin me hevîr kir me nan tendûrê xist û em vî hawînin. Em mastê xwe çê dikin em satila difiroşin gundê me vî hawî ye. Yanî jî em bêjin demsal zivistan e niha zehmetî û her nav gund herî ye. Pirr wele çam. Yanî rojê we te çawa derbas bi di zivistanê de? Sobetê dadan û nan lê dikeve û di nav zehmetiyê derbas dibe. Çawa derbas dibe rojê te li vir? Wele zehmet derbas dibe. Çem û rê em nan lê dixin, em şîva çê dikin, em yano zor e. Em sobê dibin diyar sergînê, em sergîna dikin sobê vî awî ye. Karê dayika zehmet e. Wele zehmet e. Dayika Cezê em niha dinerin, em nav dayikê xwe dinerin. Karê herî giran û zehmet dayik dikin. Wele Ne wer dayik dikin. Mesela karê derve dikin, karê hundir dikin, hevîr, nan, xwarin, dewar, şîr. Giş ser pişta dayika ye ema ew bi xwe bi xwe qedrê karê xwe nizanin. Mesela wextê tu ji wan dibê tu çi karî dikî dibê ma de ka em kar nemaye, em karkî nakin. Ema vê em lê dinerin giş kar e, giş tê kirin yanî. Wele em dikin. Em serê sibê radibin em nasekin. Heya niha em dikin. Kar pir em kar dikin. Ewele. Dema zivistanê di çi karê ye em wa bivêjin? Dema zivistanê em dewarê xwe rêxê davêjin. Di hundir de ne dewar? Di hundir de ne. Em êm dikin, em dewarê xwe didoşin, em hevîrê xwe dikin, em nan lê dixin teyî min got, em mala xwe temîz dikin, em xizmeta gedê xwe dikin, a vî hawî ye. O tu lê dineri bû êvar? Ew dibe êvar, îcar em ji xwe ne dest nimê dikin, dest mê digirin vî hawî ye. Erê, erê. Îcar dema biharê çi kar heyî li gund? Ê bi Xwedê biharê jî eyn vî hawî ye. Ne. Dema biharê şitl û karê şitla û danînê û tişta tune ne? Na. Na hûn danaynin. Tiştî me tune ye na. Hûn behcana firingiya tişta danaynin? Na ava me tune ye em danaynin. Li cem e zêrzewa mêrzewa tişkî tune ye. Em gişî dikirin wele. Ne. Giş bi kirînê ye. Giş kirînê ye. Ê wextê mere li gund bû mere tişta bikir nexweş e ne? Wele nexweş e. Ka erdê me tune ye av tune ye. Av yeno tune baş. Erd heye av tune ye. Tune ya ava me tune. Niha li hinek cî em lê dinerin li hewşê bîr kolanê, bîrê sondajê kolanê. A me jî heye ê ka cî tune em lê bajo. Cî ajotinê tune. Cî ajotinê. Mesela me tu karê em bêjin li goşek hewşê tu karê bamiya, becana tişta tu karê deyne. Ê bi xwedê me carkî cara li vir danî pir şinat û me dev jê berda. Ne. Me rakir. We zibil û tiştê heywana we bavê ta ber wê çê bivana. Xwedê me guh nedayê. Ka hindik bû, hindik bû, giş kevir bû, çê nebû. Dayika Cezê em niha dinerin Mesela tu wextê mere dikeve nav gund berî tu têkevî hema giş kevir tê qey kevir bariyane. Wan kevira giş ku hatine çawa çêbûne. Qerej daxi ciyê kevira. Şîn hatine çi kir? Ê qerej daxi ciyê kevira ya. Ne. Ciyê kevira. Wan kevira ji ku hatine? Ê qey emrê Xwedê da Xwedê dayê emrê Xwedê çêbî. Ne. Divê wextê qerej dax teqiya yê. Îca hema herikî ne heya vir hatine. Ne. Giş qerej jî heya vir hat. Hema tu dibê qey bariyan kevir. E wele. Eyn rast ew rey. Ne wer. Niha em bêjin biharî tu dibê mesela çandinî tune yê. Şitl şitl û tişt em danayne. Havînê çawa de havîna we çawa derbas dibe? Wele havîna me jî eyn vî hawî yê em zêr zewa dikirin. Şitlê me tune yê, erdê me tune yê. Hûn erd naçînin genim cih tişta hûn diçînin wana? Wan çinandî Xwedê qayil bibe genimê me tê. Em ka xwe dihewînin lodê de em genimê xwe hiltînin dikin arvan û em dixwin. Hûn hew ji bo arvan tenê? E wele hew ji bo arvan tenê. Erdê me pir tune ye. Hûn sadece pê debara xwe dikin. Pê debara xwe dikin. Û ka jî ji bo heywanê xwe û tiştê xwe. Em dikin lodê. Yanî hûn nakirin? Na wele çawa hindik bûn dikirin. Hindik bûn dikirin. Yanî têra we nake. Têra salê nake. Na erdê me hindik. Debara vî gundî em bêjin yanî ku pê xwe îdare dikin. Yanî xwe bi çi îdare dikin. Debara vî gundî li ser çi ye? Xwedî ka ser çi dişixulê heywana xwedî dike difiroşin. Zêrzewa jî tune ye yano vî hawî derin çolê ji xwe re zêrzewa karî zêrzewa dikin. Mesela derin çolê em bêjin derin welatê derin Bursayê çapê firingiya yano pê zivistanê ser xwe re derbas dikin. Vî hawî pê derin karê rojane dikin mesela. Derin yomiya dişixulin. Mesela gelek gundî tev di derin wextê derin mal mal derin bi çi hawî derin? Giş derin dolmîşa digirin giş dikevin dolmîşê derin di firingiyê xwe bi çapa xwe giş li Bursayê dikin û vedigerin tên malê. Belkî hewcî derin Bursayê em bêjin li vir erdekî çêkin û mesela li vir ji xwe çê nabe av tune ye. Av tune ye erdê me giş kevirê. Ber Qerejdaxê. Erê. Na. Na biyanî li vir erdê wê bê yanî em bêjin bê kar e. Bê kar. Bê erd heye ama kar tune. A ji ber ku av tune yî nayê çandinî tişt tê nayê danîn. Derê çolê. Mala te ava bê. Tu bû mêvanê bernama me. Hûn gelekî te pir sax bî. Mala te ava bê me çay jî xwar. Xwedî ji te razî be. Ji we re oxir be.